Mala bavê Henê li mehla çiya ye wey wey aliyê mala dînê li mehla çiya ye. Mala bavê Henê li mehla çiya ye wey wey aliyê mala dînê li mehla çiya ye. Henê ya minî ne ji bo keça ye wey wey Xwedê ji bo minî dayika başa ye. Henê ya minî ne ji bo keça ye wey wey Xwedê ji bo minî dayika başa ye. Ay lê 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 lê, ay lê lê henê lê, Terka te nakim heya min. Ay lê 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 lê, ay lê lê henê lê, Terka te nakim heya min lê. Ev dem û hemê demê we xweş bin temaşevan û bînerê me yê ezîz û delal. Em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe hunerî dikin, bernama Xemla Hunerê. Em hêvîdar in ku hûn dema xweş bi me re biqedînin, bi me re derbas bikin. Îro li gel me yê mêvanek ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişlo, dengxweşekê. Em ê bi xêrhatina wî bikin. Lewend Hesen, tu bi xêrê hatiyî. Ser sera, ser çava, dawetên xweş im walla. Ser sera û ser çava tu hatiyî ji bajarê Qamişloka Evînê heta bajarê Amûda bavê Mihemed. Belê. Belê Lewend destpêkê jî me got, me got dengxweşek li gel me yî him jî bi temenê xwe ciwan ê. Em destpêkê behsa te bikin, behsa jiyana te yî hunerî bikin, kengî te rahişt amûra, kengî te dest bi strana kir, yan em karin bêjin destpêka te te rahişt amûra ya destpêka te te stran got? Na em raşt amûra te bi rastî bexleme bû, ez ji sefa pênca şeşa de bûm wê çaxê. Ema dest bi strana kir ew ne zû de bû berî çar pênc sala bû min dest pê kirî veya. Tê bi kesekî bandor bû, tu bandor nebû? Berê bavê min bexlemê dixe ew jî û distrê jî. Yana wekî din na kes malbatê de ji pey bav tenê yî. Yanî em karin bêjin tenê di malbata te de bavê te tenê bi dengê wî xweş yan? Walla bi rastî xweş e bes danaxi tişkî ne. Wilo mayî. Erê walla. Silavê me jêr hene. Ekîd. Te wilo te zora xalanê xwe bird. Alî xalanê te jî kes tune. Na ya kes tune ya. Me pêşiya we xistiye bi gavkê. Silavê me ji wan jî hene bêtir te behsa amûra bexlemê kir. Zehmetiyê destpêkê te kişandin bêtir çi bûn? Ê bi rastî zehmetî ana ji aliyê min min zehmetî nedîtin. Erê bi destpêka ê de her kes zehmetiyê dibîne. Be ji aliyê min dilo wek dikar bê wek wîlasê tê lo çawa meselen bav no ev hîwayeta wî bû ev jî. Ê min jî dikişîne lo te nas kir çawa zarok no bavê xwe nerin. Ê wek bû hîwayekê ji min re heya xwendin jî bûye ew teban ez mehed musîqa dixwînim. Yana ji aliyê zehmetiya de Kew bûye wek karekî ji min re. Belê. Yanî em bêjin him xwendina te jî wek te nav axaftinê xwe diyar kir him peymangeha musîqayê mehed musîqiyê û wekî din jî te got bavê min fêr kir, bavê te bi te re alîkar bû. Lora bandorek ser te çêbû, tu ji bo wilo tu xurtir bû. Ji bilî vê amûrê tu li amûrên din dixê ya tu naxê? Em bêjin çi gîtar be, çi wekî din be. Berî gîtarê me, ewdê, biziq jî bi rastî û ev in. Hunermendê bêtir tu pê bandor bû, hunermendê bêtir kêfa te jêr tê. Her ciwanek hebe destpêka wî di aliyê hunerê de bi hunermendekî bandor dibe. Tu weke Lewend Hesen tu bi kîjan hunermendî bandor bû? Bi rastî mirov nikare mesela hunermendekî bi hed dîn lo çawa no hunermendê me heme no dengê we xweş in û bi rastî stranê we hemû kek jî xweş in. Bes ile cem insan hene mesela hej hunermendkî dikin. Ana cem me Ciwan Hacoyê Xêro Ebbas Bîtûcan bes ê ek te çilo nêzîkî dil ji aliyê min de Ciwan Hacoyî. Belê. Lê ana te behsa hunermend Ciwan Haco kir divê tu stranek wî ji me re bêjî. Ê ser çava? Kerem bike lewendî hêja. Canê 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 gulî koy mala xanê Canê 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 esmerê gerîbanê Canê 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 gulî koy mala xanê Canê canê canê. Esmerê Bêrîvanê navê lawik nizanim navê keçkê Sultanê navê lawik nizanim navê yara min Canê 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 Gulîkal mala xanê Canê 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 Esmerê Bêrîvanê. Canê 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 were meydanê dilê min pir xweş e bê bê dilanê bê bê dilanê. Canê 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 were meydanê dilê min pir xweş e bê bê dilanê bê bê dilanê. Dilanê şoreş e herkes bê serxweş e Dilanê şoreş e herkes bê serxweş e Dilê ji bo te geş e bê bê dilanê bê bê dilanê. Wey gelek spas ji bona te li wendê hêja û delal. Lê min ê pirsek ji te kiribaya çima bêtir ev rêbaza ya ev islûba ya û çima bêtir Ciwan Haco? Bi rastî dibê ser aliyê deng te nas kir çawa dengî nalo bêtir dikar bêjî dilovanî tê de heye. Te nas kir çawa ji aliyê meqamata de meqamek heye jê bê nahawid an çima min ji te got weşî Ciwan Haco Xêro Ebas evana ji ber nifsa dikar bê islûb û stayî jî Bi rastî kêfa min ji vî stayîlê tê, no stayîlê Ciwan Haco ya meseleyê Xêr Abbas vana. Bi girêdayî wan herî bêtir ez dengê stranan wa dikim û guhdar dikim ew in. Silavê me ji wan hene cê rêz û hurmetê ne, cê rêz û îhtîramê ne. Belê. Lê bêtir tu weke lewend berhemê te hene, tune ne, tiştekî taybet te heye yan na? Na wala bi rastî awaz min hene, gotinên hene bes ew jî hîna Çek tatwîr jêr divê. Yani em dikarin bêjin ji niha ka heta kengî bê. Walla Xwedê zane. Bavê te mamosteyî û him jî ez bawer dikim gelek hevalê te hene him û te alîkar bin jî. Ha berê rast e henin. Hestayê min ji we hemkar jî henin. Wekî din em karin bêjin ji milê hefla, ji milê şahiya te dirê, te narê. Bi rastî em diçûn ji berî salkê wan deradêm em çûn komek heflata jî. Lê kar heyî te nas kir çawa? Yek karkî tê girêdan ê nema çikê vala dibe îca me hefle wana haliyê me sekina dibe. Îca inşallah demê bê dibin dîsa vegerin va çikê xwe. Lê ana tê çi stranê ji me re bêje? Rastî ana stran cihaz kirî Alan Murad strana çima çima. Sarê me jêr jî. Rastî gelekî mizûqê strana vaya gelekî xweşî gelek caran jî me lê guhdar kirî silavê me ji mamoste Alan Murad re hen him jî navî jî Alan navê me jî Alan e. Nav jî wilo weke de ka em stranê guhdar bikin em ê diyarî hemû temaşevan û bînerê me yê hêja û delal bikin. Sahir Wer min bibîne Dîsa her pêre. Soza evînê rastî heye şêrînê ev şermezînê tu nabênî ser levînê Soza evînê rastî heye şêrînê ev şermezînê tu nabênî ser levînê Mawlolê dînê tu dil dilevînê Mawlolê dînê tu dil dilevînê Wer min bibînê dîsa her pêre Wer min bibînê dîsa her pêre. Wey her bijî ji te re Lewend ev stran gelekî xweş bû him jî bi dengê te jî xweştir bû. Silavê me ji mamoste Alan Murad re hene. Belê gelek silavê me jêr jî. Belê. Belê em spasiya koma muzîkê jî dikin. Birayê me Muhammed Nûr, birayê me Muhammed Xelo, birayê me Ferîd û li ser kontrol Ciwan Zilfo him jî hevkarê me Baran Kurdî, kamîrevanê me Delal. Lê Lewend him te destpêkê got te got ez musîqa dixwînim. Beşê muzîkê. Gelo xwendina te gelek jêr ma bi dawî bibî ya na? Na bi rastî mehedê, mehe du sal in. Ez erê an sala yekê dem bes sala bê înşallah ez ê bixericim ji mehedê. Îca tiştê me jî dihin daxwazîn dihin no têkevin nav koma komê orkestra di piştî wê de. Tu ji berê de tu neketî nav koma de yanî? Na wallah. Em ketin komekê carkê koma me bi rastî gekî nema. Ji hev qetiyan hem. Tê zanîn di van demê hanê de him derfetek pir heye li pêşiya ciwana û him jî tu ciwanekî nûhatî û dengê te xweş e û dema tu tevlî koma jî bibi him derfetek li pêşiya te jî çêdibe. Berê, berê rast e. Tu bi xwe ji bajarê Qamişlo yî, gelo mewhibê te tune ne, hene, gelê bajarê Qamişlo gelekî zîrek in, taybet ciwanê wan. Na walla mewhiba me yî tenê ew hîwayet ev musîqa yî. Wekî din aliyê fotbolê wan bajarê Qamişlo naskirî bi aliyê. Na ez û topê nelhevin yekcarî bijîn. Yekcarî çi ecêb ya. Yekcar walla. Lê belê Lewend tê ana ji me re çi bêje, em naxwazin bêtirî wê em biaxivin, em dixwazin bêtirî wê stran hebin. Dengê te xweş em dixwazin lê guhdar bikin. حلو قربان سمارك دخيل منك وابوك نجابك اسأل علي ايش يا اخبارك قلبي معاك لا تشغل بالك اسأل علي ايش يا اخبارك قلبي معاك لا تشغل بالك. Wey her bijî ji te re deng li dinyê be, Wey te sağ ne be. tenê strana Rabbî. Got, te di stran gotin, bi rastî tu ciwan xwîna te germ e. Her bijî ji te re ma em jî ciwan in ma. Berê wey wilo Em ya. ne tenê em behsa Ewla me dikin, te behsa xwe jî dikin. Berê wey. Belê wele. Serkeftin ji te re be, ji hemê ciwana re be û ji Wey sağ hemê Rabbî. kesê ku di warê hunerê de kar û xebatê dike. Ji xwe bernama me bernama Xemla Hunerê em derfetê didin çi ciwanê were, çi kesê ku dengî wî xweş be, kare di riya Radya Orkêş FM were û him jî em derfetekê li pêşiya wî deynin û bibe mêvanê xeleka me. Berê. Û çi kesê ku derfet jî negiyayê, ji xwe bernama Xemla Hunerê bernama me yê û hûn karin werin û hûn stranê xwe jî bela bikin. Mînakek herî balkêş û herî giring tu bû. Tu jî ez bawer dikim yekem car tu derdikeve xeleka. Berê wala yekem car ana heflat ma heflam derketine bes ana xeleka cara yekemî wala. Lê belê. Lê belê lewend him derfeta me kurt mayê bi rastî gotina te yî herî dawî ji dost û hevalî te re, ji merivê te re, ji malbata te re ya bi te re alîkar. Ti dawiya bernameyê de tu ji wan re dibê çi? Bi rastî silavê me ji hemû kar hene, silavê me ji şewabar jî hene, şewabê espê ê kontrolê jî. Û ji Orkêş FM re xaseten silavê me ji wan hene. Û ji ehl ma ehla re bi Xwedê îştixaliyan wî dawî ji dê û bav re yî. Ne ji wan naba ez kes nagê xwe bi tewrîne di ey tişt be ey mecab musîqa be ey mewhîbe be hîwayet be dê û bav ê tesîrê dikin ew te jî ye tetwîrê nû çê dikin. Belê, bêtir ewan ji te re bûn sened, bêtir wan alîkariya te kir. Silavê me ji wan re hene, em tên serê wan û çavê wana em hêvîdar in ku sihetek xweş li ser wana berdewam be û jiyana wana jî xweşî û xweşbînî jî derbas be û çi kesê ku alîkar bû bi te re jî. Û em hêvînî jî di demê bê de jî ew derfeta gava ku li pêşiya te hebe tu wan berhemê xwe tu bela bike him jî tu klîpa jî çêke. Heyfa dengê te ku heta anha ku te xweşik bela nekirî. Bi rastî hîna me carman neketiye diya inşallah heya demê bê de. Bi xêr û silamet em jî li hêviya wan stranê te ne ku tu bela bike. Em ê wilo jî xatirê xwe ji temaşevan û bînera bixwazin. Temaşevan û guhdarê me, hûn û lewend bi stranek din em ji we re dibêjin dem baş. Serim deşiş berevine, dilim deşiş berberine. Serim deşiş berevine, dilim deşiş berberine. Sebep tuyi ay caname. Sebep tuyi.